Kurdistaniyên hêja, silav bo gelê me yê xweragir û welatparêz li Rojavayê Kurdistanê. Her weko ya diyar gelê me Rojavayê Kurdistanê qonaxeka hestiyar de derbas dibît û gelê Rojava serkeftineka mezin bi serkêşiya şervanên qaremanên Qesedê dijî mezintirîn rêxirawa terorîstî li cîhanê serkeftin bi dest îna. Û bergirî ji hemî netewa kir li Rojavayê Kurdistanê, ji birayên me yên Kiristiyan û birayên me yên Êzidî û birayên me yên Ereb. Lewra daxwaza min wekû hunermend ji hemî aliyên siyasî yê li Rojavayê Kurdistanê, birayên me yên ENKS û partên dî yên Kurdî êk rêziya xwe ragehînin û piştevaniya Rêveberiya Xweser bikin. Wextê em êk bîn, Demê em serkevîn, em di ciwan serkevîn. Eger mirov êk bît, Xwedê neket em ne serkevîn jî mirov kirêt naşkêt. Lewra daxwaz ji hemî hunermendên Kurd dikem parçên dî yên Kurdistanê, nivîskara, rewşenbîra, werzişvana, mirovên dîndar hemî piştevaniya miletê me Rojavayê Kurdistanê bikin û parçeyekî strana Pêşmerge bo miletê me Rojavayê Kurdistanê ke me diyarî nemirî bo şehîdên me. Min divê Pêşmerge bim, Pêşmergê Kurdistanê, cihê şerî wez hebim, ez kela berxwedanê, xudan çek û çeper bim. Lê Şengalê û Kobanê cangoriyê Kurda bin weke şêra li meydanê.